Di wê demê de ev yek ji bo Serok John F. Kennedy mîna armancek ne mumkin xuya dikir. Ez di wê bawerê de me ku divê ev netew berî ev 10 sal bi dawî bibin bigehe armanca xwe, kes bikarin herin ser heyvê û cardî vegerin erdê. Piştî 8 salan ev ji bo mirovahiyê bi gavek mezin hat encamdanê. Gava Serok Kennedy ev armanca anî ziman tecrübeyên me yên li ser asmanan bi tevahî 15 demjimêr bûn. Ji ber vê yekê xeyalkirina gehiştina vê armancê ne mumkin bû. Lê ev bi rastî hat pêkanîn û em ê sala were bigehîne bîranîna pêncemîn ya cara yekem ku mirov gehiştiye ser heyvê. Valeria Neal, Seroka Muzexana Smithsonian ya Neteviya Asmanî ye hin jî bi hêz û dilovanî dîtina mirov ku dema pêlê hîvê kiribû bi bir tîne. Qutkirina satelaytên ragihandinê û GPSê jiyana li ser erdê wê aloz bike. Niha em jî girêdayî vê teknolojiyê bûne. Ji bo bicihkirina vê gelek tedbîr tên girtin, lê gef herdem heye. Serok Trump di Hezîranê de ferman dabû ku Pentagon hêzê asmaniyê leşkeriyên nû ava bike. Ji bo parastina Amerîka tenê hebûna li esîmana nebes e. Divê em li esîmana serweriya Amerîka pêk bînin. Berpirsiyariya Kongresê ku ji bo avakirina beşekî nû ya leşkerî pêşniyareke ku hîn nehatiye qebûlkirin. Di destpêka hefteyê de Komîteya Senatoyê ji bo hêzên asmanî tu pere terxan nekir di bütçeya berevaniya sala bêt de. Tevî vê jî sektora taybet zextekî mezin pêk tîne ku lêgerînên asmanî bibe bazirganî. Dîtina me ev e ku bi baştirîn rêk em asmanî ji bo her kesî bikar bînîn. Nuha jî şeş şirketên taybetî ji bo peydakirina derfetê turîzma asmanî rêkan dişopînin û dibe ku ev tenê nava çend mehan da piştî ku hemwelatiyek taybetî ji bo asman were şandin pêk were. 50 salan pêşî ji dor hikûmeta bûy û feza bê mesref bû dîsa xeter û zehmet e. Lê ez difikirim ku 50 salên pêşîn ew e cida bibe. Virs bawer dike ku paşeroja sazkiriya çûna asman bi şirikatiya hikûmet û sektora taybet re ye. Peter McGrath jî dibêje ku ev pirtir berev bi bazirganî here. Ez bi gelemperî bêjim ku ew ê hikûmet rêber bibe û bazirganî jî bişopînin. Û bi vê avayê wekî pênciyemîn ya salvegera gehiştina hîvê nêzîk dibe, giraniya nuha li ser îhtimalên 50 salên pêşiyê ye.